Laşê mirov ji destpêka hebûnê heya mirinê pêwîstî bi hin proteîn û mîneralan dibîne. Yek ji yek wan proteîn heye ku hema bijin li ser sofraya her kesî heye. An jî hewceyek ku hebe. Ji ber ku piştê dişîrê dayîkê ji aliyê mîneral û proteînan ve xwarina herî dewlemend hêke. Li çar aliyê cîhanê di nav xwarinan da qaş û xwarina herî erzan hêke. Lê Tirkiyeyê her roj di bihayê hêkan da guhertin çêdibe. Wek hûn jî divê tabloyê de dibînin. Ji xeynê meha Hezîranê di bihayê qoliya hêkan da tim zêdebûn çêbiye. Lê di aliyê hilberînê de zêdebûn çênebiye. Ev bihayên ku me amade kiriye bihayên bi qadeve ne. Lê wek hûn jî dizanin xeynê qadeveyê qoliya hêkan heya ji çewlîkan tê ser sifrayê bihayê wan diguherin. Mînek heftaya borî de li pazarê qoliya hêkan ve 28-29 TL'yê de hat firotin. Ev ferqa di navbera her du bihayan da ji komisyon û barkirinê tê. Kesên ku komisyon û karê barkirinê dikin jî ji ber bihayên benzînê neçar dimînin ku bihayên zêde bikin. Her devlet hewce ji bo Ramedan berdewama hilberînê û başkirina jiyana hemelatiyê xwe bacê kom bike jî ev rewş di roja me de guheriye. û her devlet hilberîna xwe li gor zêdebûna nüfusa hemelatiyê xwe zêdetir dike. Lê li Tirkiyeyê tevê ku nüfus her diçe zêdetir dibe jî ji bo hilberînê ne Ramedan tên kirin ne ji fabrîka tên ava kirin. Ji destpêka 2023 heta 2020 hikûmeta AKP bi tevahî 2 trilyon û 200 milyar dolar baş ji hemelatî xwe kom kiriye. Ji 2 trilyon û 200 milyarê tenê 301 milyar ji bo Ramedanê hatiye veqetandin. Di sala 2023 da dema AKP bû desthilatdar deynê Tirkiyeyê 280 milyar dolar bû. Di sala 2018 da Tirkiye dema derbasê pergala Serokkomariya Partiyê bû deynê Tirkiyeyê bi gelemperî trilyonek dolar bû. Lê niha deynê Tirkiyeyê bi gelemperî 2 trilyon û nîvan derbas kiriye. û her sal ji bo faîzê 494 milyar dolar tê dayîn. Yanî pereyê ku ji bo faîzê tê dayîn ji bo Ramedanê nayê veqetandin. Ji van bacê ku hatine komkirin heke tenê 301 milyar dolar hatbe xerckirin ew pereyê ku ji berîka gel derdikeve ji bo çi tê xerckirin ew jî pirsekî dine. Lê li aliyekî baca ku tê komkirin ji bo gel nayê xerckirin li aliyê din jî deynê gel her roj zêdetir dibe. Alîgirên hikûmetê jî ji ber van bihayên zêde ji bo di nêrînên gel de guhertinan çêbikin dikevin nav hewldanan. Odbên xurekên li welatên wek Almanyayê bihatirin. Mînak li Almanyayê mûça kêmtirin 1584 euro ye. Ev jî bi pereyê Tirkiyeyê 18000 derbas dike. û qoliya hêkan jî bi 1.25 euro ye. Mûçaya kêmtirin ya Tirkiyeyê jî 10825 TL û qoliya hêkan bi 29 TL ye. Yanî kesekî Almanî bi mûçeyê xwe kêmtirin li welatê xwe dikare 1267 qolî hêkan bistîne. Lê li Tirkiyeyê ev hejmartenê 97 e. Demam tenê li ser bihayê hêka bisekinin wê demê em ê bibînin ku ji aliyê kirîna xurekan da Tirkiye çiqas li pey welatên din e. Berê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe ji bîr nekin. Bibin aboneyê kanala me û me parve bikin.